Bajarê Kubanê Rojavayê Kurdistanê goja aliyê çekdarên Daişê ve hatibû dagirkirin û wêrankirin. Piştî 133 rojan şer û pevçûn di 26 maha yekê sala 2015 bi temamî ji aliyê şervanên Kurd ên yekîneyên parasina gel YPG û hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ve hate rizgarkirin. Piştî dorpêçeke giran arêxistina terorîst ya Daişê, şerekî giran di navbera şervanên Kurd û çekdarên Daişê de rûda û li ser daxwaza aliyên Kurdî ên Rojavayê Kurdistanê û xelkên Kubanê bi taybet, hêzeke taybet ji pêşmergeyên Kurdistanê ji Herêma Kurdistanê ve bi biryar û fermana serokê Herêma Kurdistanê Mes'ûd Barzanî ve bo piştevanî û alîkariya şervanên Kurd berê xwedana Rojavayê Kurdistanê û bejdarî berevanî û parastina Kubanê kirine. Û wiha gelê Kurd bi giştî li Kubanê dîrokeke nû nivîsandin. Ji bo rizgarkirina bajarê Kubanê bi dehan ciwan, xortin, gerîla, şervanên, kesên xwebexş û pêşmerge ji her çar perçeyên Kurdistanê şehîd ketin. Û ew qehremaniya golê Kubanê hate dayîn, li ser dîroka netewa Kurdî navnîşaneke nû hate nivîsandin. Li herdem û jiberiya bêhtirî du salan ve gazin û gilî hîj ji paşguhkirina projeya jinû avakirina Kubanê tê kirin. Nexasim gojidema rizgarkirina bajêr ve bi dehan soz û kampaniyên jinû avakirina bajêr ji hêla rêveberiya xweser ve hatibûn dayîn. Lê belê tu soz bi cih nehatin.